Ev tedexula Tirkî dibe hacizek navber ji ber pêşdabûna quweta Kurdî ya ku dixwaze yek Cerablusê kontrol bike û ev tehdîdek e ji miletê Kobanê re û ji quweta Kurdî re û em kes bi vî tiştî nerazî ne ji ber ku em dixwazin wek me navbera Kobanî û Cezîrê vekir Girê Spî kontrol kir em dixwazin û navbera Kobanî û Efrînê jî vebe û Cerablus kontrol bibe bin hêza me keve. Dijmanitiya Tirkiyê ji berê de ji kurmanca re hebû. Tirkiye naxwaze wê xwe pêgîne çi destê xwe wê bi çi nigê xwe xwe pêgîne ku neyline ku kurd bi yek bin. Hîcar tecrûba Tul Ebyad ew jî yanî tiştekî bêlî bû li pêş me gîşkan ku Tirkiye bi çi hawî tiştekî selbî vegeriya li ser Tirkiyê û hîcar bi talî naxwaze kurd bi qenatek mutesel bi hevdira Rojavayê Kurdistanê hemî bi qenatek mutesel bin. bi hev dirabin. Va tevcîrê Sûricê bûyî ji tirkan re xerab e. Tirkan dixwazin va belê ser wan datî derxine dervayî bajarî xwe. Çiku ne salihê wan e. Û ji ber viya wî hicûme DAIŞ dike li Raî. DAIŞî çêkirina wî wî çêkiriye. Û em vî tiştî şermezar dikin. Yani bira dawî DAIŞ cem xwe bisekîne ne cem bajarî xeyrî xwe. Bira enzorê miletê xwe dernexe dervayî bajarî xwe. Bi tekîd em ne vêra ne. Em dixwazin rewşa me Sûrî a Kurdî li vê derê çareseriyak jê re were dîtin. Yanî milet êdî nema tehmûl dike vê rewşê. Dixwaze çareseriyak çêbibe û pêş de here. Va tedexulê Tirkî we hîn rewşê xerabtir bike û riya çareseriya vê pirsgirêkê zortir bike û çetintir bike.